jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin. Dema xweş bi temaşevanê Xanî TV di xelekên derbasbûyî de me hewl da li ser jiyana Mihemed Cahit Şener, jiyana wî ya siyasî, jiyana wî di zindanê de, li dervayê zindanê de, li hundirê PKK, li dervayê PKK bînin pêşberî we. Me behsa dayîka wî jê kir. Demê pêş dizê dîsa behsa dayîka wî bikim. Ji ber ku ev jina Kurd dema axaftinê wê, tiştê wê hat tomarkirin, gelek kes raya giştîya Kurd jê ne agahdar bû. Niha piştî heqwa sed sal, piştî 32 sala li ser bûyera terorê a kuştina Mihemed Cahit Şener ji nû de me ev bûyer vejand û danî pêşberî we. Hêvîdarim ku bi belgeyekî li dijî PKK wekî fabrîkeyekî ji bo hilbirîna kujeran. PKK ji destpêka xwe de, ji destpêka xwe de û heta roja îro wekî fabrîkeyekî ji bo çêkirina kujera çê dike û bela dike. Li nav gelê Kurdê bela dike. Hinek kujer di nava PKK de heta roja îro berdewam dikin. Hinek kujer ji PKK dûr ketine lê devê xwe de girtine. Hinek kujer ji PKK dûr ketine û rexne li PKK dikin lê behsa xwe nakin. Dema di nava PKK de şahidê çibûyerên kuştinê bûn, rola wan di bûyerên kuştinê de çibûn. Yani cihêreng kesên ku di hundirê PKK de kesên ku ji nava PKK jî derketine kujer hene. Nayê wê wateyê ku ev endamên PKK ku dev ji PKK berdan û rexne li PKK dikin niha û dibin yani dibe ku PKK jî wan bikuje. PKK wan bikuje ne ji ber ku pir qehreman in. PKK wan bikuje ji ber ku di hundirê wan de gelek sir hene. Heta niha ev sir nehatine gotin. Ev vê xelekê ez ê hewl bidim behsa mijara PKK wekî fabrîkeyekî, wekî ji bo hilbirîna kujeran. Kujer niha li Ewropa bela kirine, li Başûrê Kurdistanê kujer belav kirine. PKK ê li dervayê PKK, li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê bêjmar in. Kujerên ku PKK yan jî kesên endamên PKK ku di bûyerên kuştina insana de rola wan heyî Kurd, gelê Kurd bêhişmar in. Ez nikarim hejmarekî ji wan re bibînim lê ez dikarim ji PKK re bêjim bi zelalî wekî rêxistinekî ku bi hezara kujer xortên Kurd, keçên Kurd, ciwanên Kurda ji malbatê wan revand, wan iqna kir, bi çi şêweyî bi tevlî xwe kir û wan weke kujer vegerand civakê. Kujerên dibin navên siyasî, kujerên dibin dirûjmeyên şoreşgerî û welatparêzî, kujerên ku dema bavê xwe ya birayê xwe ya hevalê xwe bikuje jê heyî ku qehremaniyekî mezin kiriye. Jê heyî ku welatparêzî û şoreşgeriyekî bêhempa kiriye.
لێ te piştî ku div ji PKK jî berdan gelek hez ji wan li xwe mikur nayên li xwe mikur nayên û rola wan di bûyerên tarî û qirrê jê di nava PKK de behs nakin. Zê hewl bidim di vê xelekê de behsa van mijarê han bikim. Rola Apo, rola PKK di hilbirîn û çêkirina kujeran de. Stratîjiya kujerîzm di nava PKK de ku heta roja îro berdewam dike. Çawa li ser hev ve dişêrin, çawa yanî di vê çarçeveya hanê de mijara minî sereke ev e. Ka em berê xwe bidin yanî hinek mînakên ji kujerên ku PKK wan diyarî civaka Kurd kirî û yeko me piçekî li ser wan biaxivin. Em biçin kujerên yekemîn. Kujer Mahmûdê Reş ji Sûriyeyê ye. Ev bi emrê Apo yanî wekî serkêşê plana kuştina Mihemed Cahit Şener. Ji min hebû ku li Almanyayê lê vê dema dawî hin enformasyon gîhaştin me ku li Hewlêrê dijî û gundê Îtalî duhemîn û li ser rûpela xwe ya Facebookê wekî bengewazî ji bo desthilatdariya Herêma Kurdistanê kir û bilav kir ku evî kujerê han êrîş PKK qut bûye belkî dibin gefên PKK jî de ye lê divê weregirtin û were darizandin ji bo rastiya vê bûyerê. Di kesên di şoreşgerên Kurd li Qamişlo kuştiye. Mihemed Cahit Şener wekî yekî damezrînerê PKK û Fatma Temel wekî endama grûpa PKK vejîn. Wê çaxê ev grûpa ku ji PKK qut bûyî PKK vejîn dibin parastin û çavdêriya PDK de bû. Hevalên Mihemed Cahit Şener ê li Başûrê Kurdistanê baranê zer û êdin vana dibin parastin û çavdêriya PDK de bûn ê hatibûn Qamişlo jî dîsa dibin parastin û çavdêriya PDK de bûn. Mihemed Cahit Şener gelek cara diçû bi bîroa PDK û danûstendinê wî û naskirina wî bi Mehmûd Gergerî eger Mehmûd Gergerî sax be gerek van meselê hanê yanî jê biaxive. PKK dema çû Mihemed Cahit Şener kuşt wê çaxê dibin parastina PDK de bû. Demekî ev êrîş bi şêweyekî dîrekt ya nedîrekt li hemberî PDKyê jî bûyera kuştina Mihemed Cahit Şener. Ev kujerê han ev Mahmûdê Reş ez navî nizanim navî me hewildaz navî bigerim me hewildaz fotoyê wî jî bibînim me ev vîdeo dît yanî vîdeo jî di teziya yanî mirina Osman Ocalan bi peyda kir û me hewilda ji bo ku bibe belge ji bo raya giştî ku civaka Kurd hinek kujaran hezkirin. Ev kujerê han ev Mahmûdê Reş ne tenê li hemberî PKK vejîn lê li hemberî PDK. Ev bûyera hanê li hemberî PDK. Tiştekî din jî dixwazim bêjim niha di not û di dwa de, di not û pênca de, di not û hefta de gelek berpirsên PKK ê ku niha di nava PKK din ê ku ji PKK berdane. Destê wan ne tenê dixwîna keç û xortê Kurda ê Bakurê Kurdistanê ê Rojavayê Kurdistanê na destê wan dixwîna pêşmergeyên Kurdistanê jî de ye. Zar û keçên û xortên Başûrê Kurdistanê. Ez dikarim mînak jî bînim yanî meselen Mazlûm Ebdê dema ku were mînak ez dibêjim Mazlûm Ebdê dema ku were Başûrê Kurdistanê gerek were girtin û were mehkeme kirin.
çima were mehkeme kirin ji ber ku Mazlûm Ebdê di 95 de êrîşa pazdê tebaxa duhemîn tuğaya Brûskê ku PKK wê çaxê li hemberî PDK derxist ev Mazlûm Ebdê wekî berpirsekî eskerî birîndar jî bû berî jî bi behsa vê mesela hanê kiriye eka dibê were pirsîn bê ev Mazlûm Ebdê ku niha tê Kaknê Çîrvan Barzanî rûdinê nizanim bi kî rûdinê vanan dibê were girtin û were mehkeme kirin rola wî dema di nava PKK de bû di kuştina insana de di kuştina Pêşmergeyê Kurdistanê heya çira zdeyê bûn ne tenê ew gelek kesî berpirsên PKK ê ku di nava PKK de ne di nava PKK malbatên qurbanî malbatên şehîda malbatên kuştiyên Başûrê Kurdistanê Kurdistana Başûr dikarin dawê li hemberî Cemîl Bayê Murat Qaraîlan Duran Kalkan û evên kuş PKK jî qutbûyî ew jî di nava vê meselê de bûn dibê defter vebin ev kesên li gundê Îtalî û nizam gundê Almanî û gundê nizanim çi ev kesê ku li Hewlêrê niha dijîn û li ser hesabê hikûmeta herêm bi perê hikûmeta herêm evan kesên hanê dema di nava PKK de bûn bi seda bi hezara keç û xortên ciwanên û pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê kuştine lewma me ew bangewazî kir ku hikûmeta herêmî bi kêmanî yanî wî bigire wî mehkeme bike bere ihtiraf bike bere bêje rastiyê bêje yanî ev Mehmûdê Reş ji kadrên PKKyê kevne ji Sûrûceyê û nêzî Ocalan bû yanî kesê ku baweriya Ocalan dema ku Osman Ocalan jî qut dibe Osman Ocalan û Nîzameddîn Taş û Xelîl Ataş û vana Xidr Serîkaya ev ji PKK qut dibin 2003 2004 ev Mehmûdê Reş jî bi wan re qut dibe dema Nîzameddîn Taş botan bera Osman Ocalan dide yanî ne perçe bûn yanî li gorî agahiyê gîhaştin me Nîzameddîn Taş bera Osman Ocalan erê di teziya wî hazir bû hevalê minî nizanim 40 salî û diaxivî lê wekî helwestekî siyasî li gor agahiyê gîhaştin me dibe ku şaş bin eger şaş bin Birêz Nîzameddîn Taş dikare sereraz bike ev grûpa siyasî ku ji PKK qut bû wan bera Osman Ocalan da dema bera Osman Ocalan da ev Mehmûdê Reş bi Osman Ocalan re çû di vîdeo jî dibûn bibînin vîdeoya teziya Osman Ocalan Nîzameddîn Taş li aliyekî û ev Mehmûdê Reş li aliyekî wekî ku yanî tiştê ku wan digihîne hev ev bûyera mirina Osman Ocalan niha me ev bangewazî kir û me belav kir gelek kes piştgiriya vê helwesta hanê kirin ji Başûrê Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê ji Bakurê Kurdistanê ku gerek yanî kujer werin darizandin bi kêmanî merûvan icbar bike ku ihtiraf bikin yanî ev bi tawanên li ser wan li xwe mikirbên û bêjin deta yanî hûrgiliyê vê bûyera terorê ji bo raya giştî re eşkere bike dibe ku yanî hikûmeta herêmê serguhê xwe bavêje ê min tiştê li me ez mikir ne tenê wilo Birêz Selîm Çîrok heya ku kadrê PKKyê kevin hîna ji berî demezrandinê di nava PKK de û yekî ji zindaniyên PKK û di medya PKK de xebitiye û çi Cev Ocalan dîroka wî nas kirî yanî ewî got ewî bi mir axivî got ez ê herim bi şêweyekî fermî gilî û gazin bikim şîkayet dîlekçe ez bidim yanî aliyên peywendîdar li Başûrê Kurdistanê ji bo ku ev Mehmûdê Reş bigirin em gote baş e li me yanî ez ê şîkayetê binivîsînim bi zimanê Kurdî bi tîpê latînî û me pasporta xwe jî şand û me îmzaya xwe jî şand ji bo ku bi şêweyekî
فەرمی یعنی نەتەنێ لەسەر فێسبووکێ بە شێوەیەکی فەرمی بەلگە گازن شیکایەت ji bo ku vî kesê han bigirin û wî bida yanî mehkeme bikin û rastiya bûyerê eşkere be. Ti deselatdariya min li ser Kurdistana Iraqê tune. Ti awqasa têkiliyê min ê kûr û dûr jî tune. Yani û ez nikarim kesî mecbûr bikim lê ev ji min tê. Ya ev yani ku ez behsa bûyera Mihemed Cahit Şener bikim û bîn têxim Rojava Kurda dere û bêbextiyên PKK bi belge ji raya giştî re eşkere bikim dengê dayîka Salîhe çil ser PKK dibêje çil ser Mustafa Qaraso Rıza Altun Muzaffer Ayata Baranê Zer êl dervayê PKK êl hindirê PKK çil ser apod bêje bi kurtî bijî me vê meselehanê da diyar kirin. Van kujerên han jî evî kujerê Mehmûdê Reş yani ev ji min tê. Yani û ez bêm qey raya giştiya Kurd êdî vê meselehanê nas dike. Wekî nivîskarekî, wekî lêkolînerekî, wekî Kurdekî. Ev ji min tê ku ez bikim. Ku ez ji kujera bêjim eviya kujer e eger Mehmûdê Reş ti çiliya wî dikuştina Mihemed Cahit Şener tune be wekî belge bi belge piştî mehkeme ez hazirim lêborîna xwe ji Mehmûdê Reş bixwazim. Eva pêşberî wê jî ez vê meselehanê jî dibêjim. Lê li gorî agahiyê gihîştime hîna ez nemas apoçî bûm ev yek hîna li min pirsî jî lêpirsînên ku çê bûn grupa vejîn ku Mihemed Cahit Şener wekî serokê vê grupa hanê bû ku bingeha rêxistinekî partiyekî datanî lêpirsînê ku çêkirin gotin yanî yek ji ev berpirsê şefê yan jî berpirsê yekemîn ku ocalan wî teklîf kiriye ev Mehmûdê Reş. Hinek kesên din jî hene. Hinek kesên din jî hene di vê rolê di vê bûyera terorane cih girtine. Meselen yek heye navî wî Hemîd. Niha li vê derê li Almanyayê li gorî me bihîst li Bonê ye. Ev Hemîd tevlî gelek bûyerên qirêj bûye. Ji ber ku nêzîkî apû bû, şofêrê apû bû, badîgardê apû bû û hinek karmarê din jî ji apû re dikir. Ew xwe dizane. û ev ê derdora PKK wê çaxê dizanin ev Hemîd çi ji apû re rola wî di nava PKK de û nêzîkatiya wî ji apû re çi bû. Ji xwe biraderekî ji min got yanî yekî apoçîkî kevne di zindanê jî di maye got ev endamê komîta navendîn Hemîd ne endamê komîta navendî bû got ev endamê komîta kesek nagê ji endametiya komîta navendiya PKK illa bûyerê kuştinê kirî. İlla tevlî yanî bûyerên qirêjî û tarî di nava PKK bîye. Apû we naxîn wê sewiya hanê. Yekî ku bigê ji wê mistewa endamê komîteya navendî dibe li ser gewdê hevalê xwe dibe dîroka wî CVya wî di bûyerên qirêj de baş bi heta ku bibe endamê komîta navendî a PKK îja yekî ku badîgardê apû bi ciyê baweriya wî bi şofêrî wî bi rewşa wî jê sererast bike keçik meçika jê re hazir bike Hemîd rolekî wil û tarî û gemarî dilîst. Niha li Almanyayê jî û yanî yekî ku gerek were mehkemekirin kî çişt li ser ev Hemîd zanibe gerek pêşiya deselatdariya Almanî mehkema Almanî belgeyê xwe tiştê xwe li ser ev Hemîd bide diyar kirin. Navî wî nizanim Hemed Tayyib e nizam tiştekî wilo ye ji gundê navbera Tirabespiyê û Qamişlo. Li gorî agahiyê gihîştime ya di vê herêma hanê ye Bon, Êzing belkî li Bonê be. Niha wê li vê vîdyoyê temaşe bike û ew ê yanî baş xwe nas bike. Ev jî yanî yekî ji kesên ku tevlî bûyera kuştina
محمد جاهد شنر بويه يكي دنجي نهال برلينية لقوري أقاهية جهاشتن ما أوجي جرو جافاي كردستانية نها ل في فيديو تماشا بك وهناك جير بشي ويا بوشي اف فيديو نافقد بلا بكن ابيكو علاقه وان ببويري كشتني ويحمو في فيديو هاني في خلقه هاني تماشا بكن ودنافقد بار بكن وهريك والخو ناس بكن از ناس دكم اف كوجرين كدفش بككيشي بردانه ايدي ولد جي مدر كيفن نتني بككي نتني بككي ابي كدفش بككي بردانه ودستي وان بويرين قريج وطاري وكشني داي اوش اللي بري ما دركبن خمناك يعني مبري وخفرح كريه ازرخني ميتي دكم رختي رجيم سوري دكم رخني بككي دكم ورخني كسي كش بككي جو قطبونه مبر بيشي وخفرح كريه خمناك حطانها اف جمتي از فيدكم واف فيديو اف خلق وبب ملكي ديروكي كسك نبري روجا خودش ما بشتي روجا خودش هرتشت بدما خوي اف محمود رش اگر هنا كس كاربن بلغا هايدارن تشنن حتى هناك جي قربانيين بككي اف حميد تعداري لوان كريه ما بس مش في مسألة قدام هاتي خلق بآخرين بحزارة كسين كتب لي بكي بونو ولو ترسن ولو دلارزن ودرا علن وشي مش من اما نافي من اي قوتن نظام بفيرنجي يعني نزيكاتي جبو راستيه وجبو ديروكي باشون بحثا ولات باريسيه دكن ونبحثا ما في كردا دكن ونرخنا البككي دكن ونشوفها بالزلالي باشكره بدتا بهورويني نزيكي دیرۆکە خۆ نابن و لێبوورینە خۆش گەل بخوازن ئەگەر یەک بیە شاهد یانجی تەولی بویەرێکی قڕێژ هاتی خەپاندن ئەم گشت بەکەکە ئەم هەم فابریکەیەکی ji بۆ هێلبرینە کوژێران هەم فابریکەیەکی ji بۆ هێلبرینە خاپاندنێ بەکەکە ولۆ بوو وێ ولۆ بمینێ وێ ولۆ بمینێنی خەم ناکە دەرکەبن پێشبەری ڕایگەشتی بێژن ئەم لێبوورینە خۆش gelê Kurd dixwazin ji ber vê yek do sê çar pênc deh bêjin yenî lê heta niha her kes wilo ji bo xwedê hema weşeng behsa min neke ya xêr e yanî çi behsa te nekim yanî min çi kiriye ez dixwazim rastî derkeve holê rastiya PKK wê çawa derkeve ma PKK kî ye PKK kesên ku niha di nava PKK de ne û ev ê kesê ku ji nav PKK qut bûne ون jî erê hûn ji nav PKK qut bûne lê hûn beşekin ji dîroka vê rêxistina hanê hûn beşekin ji xurtkirina apo hûn beşekin li diş ew konferansê zindana ku çêbû kadroyên PKK ku di nav de bûn yanî gelek jê ji PKK qut bûn lê di wê qunaxa hanê de di wê qunaxa hanê de di konferansê zindana de di tebaxa not û yekê de ji bo xıyanetkirina Mihemed Cahit Şener û demat yekî xayîn bike xelas biryara kuştinê mehkemekirina Şahîn Mihemed Cahit Şener hemû destê xwe hildan hûn tevlî vê bûyerê bûne hûn tevlî vê bûyerî we rexnel xwe kiriye na me rexne hinek rexnel xwe kirine hinek ez navê wan nabêjim hinek rexnel xwe kirine gotin tiştekî nebaş bû tiştekî pîs bû nizam çi filan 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 hinek heta niha te xwe mikirnayên yayana demakanî Yılmaz ji PKK qut bû rexnel xwe kir derbarê bûyera Mihemed Cahit Şener Bota Nîzamedîn Taj rexnel xwe kir ez nizanim yanî dibe ku rexnel Camêr li xwe rexnel xwe kiribe Ebûbekir rexnel xwe kiriye yanî ez vê nizanim lê girîbî jî saet xweş gin nekiribe divê bikin û divê meseleyê bûyerên tarî di nava PKK de hemû eşkere bibin hemû ji bûyera Mihemed Qeresûngir na ji bûyera heqî qerer ku guman heye apol û kuştina wî ye ji heqî qerer ji heftê û hefta de ji heftê û hefta de birayê wî baqî qerer û hinek kesên din behs dikin ku guman heye rola apo di kuştina heqî qerer de ji bûyera heqî qerer werê bûyera Mihemed Qeresûngir bûyera Mihemed Qeresûngir jî
كود قولانا حشتي وسيسياد هات كشتن PKK یەکێتی نیشتمان تەوان کرد ئەوژی گومان لەسەر هەیە کو محەممەد قەرە سنگور سەرۆکی باسکی عسکەری و یەکیش دامەزرینەریم PKK یعنی ئەزی بەحسات شتێکی بکەم ئاپۆ بچرێنگی وێ حزبەهانێ بڕێوە بر هەقواسە ساڵ ئاپۆ وێ وەرە لێ جەمجمعا بێژە تزلامێ دووەمینە دەدرێ حزبەهانێدە باوەریان ببتەتێ باوەریان یعنی هەواڵاتێ لێ هێری لە پێش چیە وێ وەرە جەم قەرەئیلانە بێژن تزلامێ دووەمینش خۆر گۆهنە جمعا یعنی ئەرێتت ئەسپێر دەدۆ بۆ دەستینم لێ باوەریان ببتەتێ وێ وەرە جەم دوران قەرەکان بێژە تزلامێ دووەمینت پارتیەدە گۆهنە دە قەرەئیلان و برایمە هاتوش خۆر برایمت بینە باوەریان پێ نایە نە جمعا نە قەرەئیلان نە عوسمان ئۆجەلان دوران کالکان ت باوەریان ببتەتێ وەرجە محەممەد جاچنەرە ژێر بێژە تزلامێ دووەمینە باوەریان من نەب عەباس تێ نەب جەمال تێ نەب جمعا تێ نەفلان وی منطقی هانێ هەموو کەسێن دناوا PKKدە ئەوێ لە پێش هەموو بوون زلامێن دووەمین و ئاپۆ دەرەوە لە تەوا کردی لەژە ئاپۆژی وەسەلەنەی وەرەش جەم ئەبوبەکر بێژە ئەبوبەکر ئەرێتە شقەرێتە دەندرێ پارتیە دەپڕن ئەرێتە گەلک جارە دەست ئاوێتی کە چکا تە گەلک شتێن خراپ و بێ ئەخلاقی کردی دناوە پارتیە لێتە زلامێ دووەمینە باوەریان ببتەتێ ئەرێ پارتی تە بە ئەعدامێ محکەمەکردی ئۆجەلانەی ولۆ بێژە لێمەتە خلاص کرد بشانسەکی دا گەرەک تە ژیانەتە گرێدایی یعنی ت دەیندارێ منە بژیانە خۆتە دەیندارێ منە بڤیرەنگی وێش ئەبوبەکر ڕەبێژە ئەبوبەکر ژێوێ ببە یعنی حتا ژێبێ خولامتی وێژ ئۆجەلان ڕبک و ئۆجەلان سەرۆکێ نەتەوی سەرۆکێ نەوەوی و بڤی منطقێهانێ وێ ئەو بک هەموو ئەندامێن کۆمیتەیە ناوەندیە PKK بە ئەعدامێ هاتنە جەزاکردن و هەموو ئاپۆ شەنس دایوان هەنە کەس ئاپۆ شەنس نەدایوان وان تەصفیە کردی ئاپۆ بڤیرێ vê استراتیژیە هانێ یعنی وان بەڕا هەفتوو ددا ji bo tu ser bikeve ji bo ئاپۆ ببە ئاپۆ ji bo ئاپۆ ببە سەرۆکێ نەوەوی ببە سەرۆکێ نەتەوی هەواڵێ خۆ بەڕا هەفتوو ددا فتنە و فەسادی و گەلاجی دناو هەواڵێ خۆ دکرد دەبەرە بەرپرسێن PKK ئێ پایە بلند ئێ دەفش PKK بەردانە وانش بەربێژە ناوەڵا نەولۆ بڤی منطقێ هانێ ئاپۆ ما ئاپۆ کەسێک لێمبەری وی دەرنەکرد کەسێک لێمبەری وی دەما محەممەد جاچەنەر و بارانی زەر و فایقش PKK قوت بوون و گروپێک چێکردبوون ئاپۆ چوو دەحقاتێ وان گروپا زندانیە ji bo meşruiyetê bide karê xwe konferansekî ji wan re çêkir li hemberî kongra çara jî derket û biryara kuştina Mihemed Ca berî wî bikuje konferans di meha Tebaxê de bû kuştin di meha Novemberê de bû di meha yazda de bû sê meh nêzî sê meh di navbera her du bûyera de hebû ئاپۆ bivî rengî ئاپۆ emr û teelîmatê kuştinê bi devê xwe nedaye lê dikarit bêje heval wala me cum'a raporekî jêr bişîniye telîfonê pêr biştexiye têsîdê pêr biaxive me benefşa şîtika û Şahînê Amûdê û çend kesên din li Zapê em ê wan bikujin ji ber vê serokê min tu çê dibêje wê bêje win zanin wextê ئاپۆ bêje win zanin demekî bikin ئاپۆ gotina kuştinê ji devî wî derneketiye lê ne dîrekt biryarê kuştinê daye û hinek jê dîrekt mesela di rojnama serxwebûn de yanî li hemberî Semîr û Enwer Ata û Mustafa Tanjuner û ev kesê ku rexne li PKK dikirin hinek ji PKK qut bûn hinek rexne dikirin ûcelan di serxwebûn de nivîsandiye ma neko em ê tenê rexne li vana bikin na evana mafê wanî jiyanê tune ez ê vegerim hejmara rojnama serxwebûn ku ئاپۆ bi vî rengî yanî ev çî ma ev emr û teelîmatê kuştinê û mesela li Ewropa yanî heqwa sebiyerên kuştinê qewimîn ئاپۆ ticarî nabêje ئاپۆ
كي صالح آراس. صالح آراس قلت صالح حشتي وحشتاده برپرسê Ewropayê PKK bû. Salih Aras demekî ew û Öcalan jî hevlingê hebûn. Ji Qerseyê Salih Aras ji Qerseyê ji PKK qut bû. Yê lêkolînerê nivîskar e. Xwişka Kesîre Yildirim demekî li cemî bû niha şerdû qut bûne. Yanî hem malbatî hem rêxistinî nêzîketî û danûstendinê Salih Aras û Öcalan hebû û Salih Aras jî anî wekî kadrê PKK wê tu zilamê duhemîn û tu baş û min gelek hêvî li ser te girêdayî çawa ji Mihemed Şîner re gotin, çawa ji birayê Mihemed Şîner jî re gotin, Hemed Şerîf Şîner. Tim bi vî şêweyê hanê PKK û APO bi insanar diaxivî ji bo wan yanî berpirsyarî û pêşketina wanî di ndirê rêxistinê de APO bike qenciya xwe. Ku min vî tiştê hanê kiriye, min te ji mirinê xelas kiriye, min te xistî vî cîhanê, min te gihandî vê sewiya hanê. Salih Aras dibêje APO bi min re axivî li ser telîfonê. Lê ji min nabêje wilo bi Kurdî yan jî bi Tirkî zelal û eşkere here Elî Heyder Qeytan bikuje ya here Doran Kalkan bikuje. Ne dîrek dibêje. Ne dîrek dikuje dibêje lê Salih Aras got min bira dûî da. Yani ji bo ku ez gotina kuştinê ji devî wî dibe ku telîfon yanî dibin kontrolê de bin lê min dixwast ez gotina kuştinê bi dev û dengê APO bibihîzim. Ez nakim jî lê ez bibihîzim bere bêje. Got ez li dora wî çû hatim ji bo ku ev gotin bêje APO xeber da. Çêrû dijûn jêrgo yani heşayî Salih Aras ku nizanim kurê filan tiştî te ma tu ji min fêm nake ez çi dibêjim nizanim çi radibe Salih Aras jê dibêje tu kurê filan tiştî yê û telîfonê di rûyê APO de digire. Telîfonê di rûyê APO de digire û têkiliya Salih Aras wê çaxê yani ji wê kêlîgê de ji PKK qut dibe. Ev li gorî agahiyê gihaştin ev ji bo ku hûn APO nas bikin. APO çimal bû. Yani yekî tu dibê qey ji aliyê istixbaratê Mossad û CIA û ne tenê mît hemû istixbarat hatî perwerdekirin ji bo ku çawa karibe ev rêxistina hanê birêve bibe û li hemberî ev rêxistin wilo xwe bixwe. Bi çi rengî ji bo ku desthilatdariya xwe û denetima xwe û rêvebirina xwe li ser rêxistinê ferz bike û heta roja îro berdewam bike. Ev APOyî. Ev ê ku me digot bijî serok APO serokê me hêne te wî bi can bixwîne bi te re Öcalan ev bi vî mantiqê hanê rêxistinê bi rêve dibire. Baş e me yanî Mehmûdê reşnas kir û me li gorî xwe me hewl da yanî hemûyî ez bidim naskirin bi raya giştî a li Başûrê Kurdistanê bi raya siyasî û desthilatdariya Başûrê Kurdistanê yani heta hin agahiyên gihaştin me ku hîna kontaktî wî bi PKK re heye. Hîna ewta ew mû qut nebûye. Gelek kes hene di nava van grûpên ku ji PKK qut bûne hîna ajanên PKK ne, emîlên PKK, casûsên PKK ne di hindirê van grûpê hane. Di grûpa Nîzametîn Taş bû yan jî grûpa Osman Öcalan be yan jî çi grûp be yani. Ev mû hinek kes ne hemû hinek kes heta roja îro ev mesele heye. û xuya bû yanî di bûyera kuştina Kanî Yılmaz jî çawa çêbû bi çi rengî bombe di hindirê seyara wî de ereba wî de hat dayîn û kî bû ev meseleyê hanê jî ji bo raya giştî zelal bû. Kam herin li wêneyê kujerekî din yanî temaşe bikin. Piştre vegerin. Ev kî ye? Ev jî Nafiz Abdulezîz e ji Eyndîwerê ji herêma Dêrikê. Ev kes endamê PKK bû. Dema endamê PKK bû di nava grûpa kuştina Hemed Cahit Şener de tevlî vê bûyera hanê bû. Ev li gorî înformasyon û lêkolînên ku gihaştine me.
evya devş PKK berda. Piştre PKK bû desthilatdar bû xwelîseriya demokratîk berî wî hewl da ku derkeve Ewropa. Lê dest wî neket. Dema ku ji dev ji PKK berda hewl danî wî hebûn ji bo ku ew jî derkeve Ewropa û bû dest wî neket. Lê dema PKK dibe desthilatdar û xwelîseriya demokratîk û ev çîrokên vir û derewê PKK ku heta roja îro gel pê xapandiye dîsa vedgere. Niha berpirsekî eskerî di nava YPG de di nava Qesedê de di nava nizanim çi de ew jî niha wê vîdeo hanê temaşe bike avalî wî merî wî derdora wî vîdeo jî pêş şînin. Ev ya ez yani nizanim min wî nedîtiye. Gelek di nava tecrüba minî di PKK re me gelek kes dîtin lê neyê bîra me ev zilam dîtiye. Ev jî di nava bûyera teroran e a qirêj a ku ji yekê Novemberê 1991 û heta roja qîyametê wê dîrok tif van kesa bike. Hemû kesên ku şirîk bûn di vê bûyera terorana. Hemû kesên ku dilê dayîka Salihe Şener şewitandin li ser kurê wê Mihemed Cahid Şener. Ew dîrok tim tif evana ana wilo ya ev Mehmûdê Reş ev Nafiz yani wilo çawa qurta av di ber wan de derbas bike panan di qirka wan de derbas bibe û heta vê derecê destê wan di kuştina hevalê wan de heye. Yani tiştek şikne tehemmül. Ez te alaqaya me bi karûbarê eskeriyê PKK de nebû û ez tevlîvan bûyerê ez dema ez dibîzim yani wilo mihna me diçik. Evana çawa radizên çawa wilo rehet yani PKK yani kujerên ji çi sewiyê çêkirî ya kujerên ku wilo ji axlaq şiştî ji mejî şiştî ji îrade şiştî yani ev kesên ku niha dev ji rêxistina berdidin poşman dibin dev ji rêxistina dibêjin dibe me vê kirî hewan ev zarokê wan ev nafizana bizewuce dibe ku zewicî bi zarokî jî hebe zarokî çi ye dibêjin dema zarokî naz bikin ku bavê wan kujer be ev Mehmûdê Reş zewicî bi nezewicî be ez nizanim yani zarokî çi ye dibêjin zarokî wan piştre naz bike ku bavê wan kujer e û ev hemû kesên di nava PKK de ku ê ku di bûyerên tarî û qirêj de beşdar bûne. Yani ana sib disib ez bimirim bes ev vîdeo wê bimîne ev xelek wê bimîne û ev gotin wê zengil bi di guhê hemû kujerên ê di nava PKK de û ê ji dervayê PKK de. Wê yani evana çawa ye çawa wilo xwe tehemmül dikin çawa wilo xwe layıqî jiyanê dibînin yani ya mirin wan tehemmül nakin. Mirin ama kêvanî derkevin lêborîna xwe bixwazin lêbêjin lêborîna xwe bixwazin rastiyê bêjin bi zelalî biaxivin ya heya çi derece yani ev PKK insana xera kirî mejiyê wan bi mejiyê wan lîstiye û di mejiyê wan de mîstiye yani ev mejî bi wan nehiştiye axlaq bi wan nehiştiye îrade bi wan nehiştiye ya ê di nava PKK de ê dervayê PKK de yani qaşa vê ku dervayê PKK dev û çav û guhê xwe girtî yani ev ji meselê wilo xelas safî bûne divê tu biaxivin dibe yani halê xwe de û îşê xwe nayên de divê xwe sibe disbe çerrexnal PKK wer wî tesliye bike yani heta PKK jî wer me ro tesliye bike ana dema ez rexne dikim ma ez hesab dikim ku sibe ez ê bimînim ez nebînim lê ez naz dikim ji ber ku ez naz dikim PKK di kîjan kêlîkê de dikare bike ji min bikuşe divê ez hemû tiştî bêjim divê gotin û rastî bi mir re nemirin yani em ê bi gula PKK bi gula bi fîşeka PKK bi fîşeka Mîtê bi fîşeka Beşar Esed bi emrê Xwedê bi çi bimê bimirin lê vere rastî bi me re yani neçibin axê tarî nemînin bûyer tarî nemînin û kujer serbest nemînin ka em herin
وێنەیە کوژەرێکی din بنەرن و دیسا بەگەرم باخر ئەوی قەڕاسەیە کوژەرا بەرێ من بەحساوی کردیە لە خامناکەمێ جارێکی din بەحساوی بکەن ئەڤیا زولکف کلنج یانجی زولکف پالۆ ئەv ئێکۆ ئەنوەرعەتا da 1994 de kuştberî fazlê tebaxê çû enwereta kuşt ja enwereta yanî me berê jî behs kiriye jiyana wî gerek bibe filmê sînema jiyana wî gerek bibe roman li Uppsala li Swêdê evî kujerê han ji Fransa hat û wî kuşt eviya piştî vegeriya ji zindanê derket Almanya ne Almanya li Swêd hatibû girtin wî şandin Fransa piştî ku hukmê xwe xilas kir berda medya PKK wî çawa da diyar kirin ne wî da diyar kirin wekî kujerê enwereta na wî da diyar kirin wekî kesekî gumanbar bû û ji ber kuştina Olaf Palme medya nemigot PKK fabrîkaya vir û derawa yanî qaşo eviya di not û di 1986 de hatiye girtin ew mesele newloye di 1900 yanî 84 li cê bûyerê yanî xelk wî digirin û tê mehkeme kirin û hukm lê tê birîn eviya piştî tê qendîlê we fotoyê wî li qendîlê jî bîne fotoyê wî dema ciwan bû dema pîr bûye ev kes wî şandibûn rojava ew jî bibû berpirsê edaletê û dadwarî yekî kujer were dadwarî û edaletê li nava Rojavayê Kurdistanê bela bike êmane Mizlûm Ebdî dibe ji ber xwe ferî bike yanî ev Fozal Yusuf zaxo ew aldar û maldar vana ji ber xwe ferî bikin ku yekî kujer hatiye bîye wan dielimîne wan hînî dadwarî û edaletê dike sîstema aldar mavê sîstema aldar xelîl ku yekî kujer bibe dozger û dadwar eviya yanî dema ku me hinek bûyerên kuştinê şopan PKK li Hamburgê jî bûyera kuştinê kiriye PKK li Holanda jî bûyerên kuştinê kiriye yekî kuştin wî qet kirin û avê tune yanî kanalîzasyonê yanî PKK heya vê derece hanê cînayetin li Ewropa û gelek cînayetên ku PKK kiriye eşkere nebûn tarî man wendayî man ne tenê wilo yanî me hewl da bi rastî ez wêneyê Nûrî Kandemir ê ku Semîr di 2 Novembera 1995 de kuşt ez li wêneyekî wî geriyam min nedît eger hinek hebin karibin wêneyê Nûrî Kandemir ji mir bişînin ez wan spas dikim binerin Mihemed Cahit Şener 1 November 1991 hat kuştin berî wî di 2 November 1985 de Çetin Gungir hat kuştin dija di nava PKK de dîroka PKK de kesayetiya Semîr û kesayetiya Mihemed Cahit Şener pir giring e û a Şener li gorî me a Şener ji a Çetin Gungir girîngtir e ji ber kongreyê çara de Şener bi ser ket û apo têk çû Şener bi ser ket û cuma têk çû Şener bi ser ket û Xelîl Etaşê ku niha li dervayê PKKyê têk çû ev giringiya Mihemed Cahit Şener ku apo û derdora wî dîtin ku li stirîn dem dibe ev kes were kuştin hewl da ku ez foto ya wêneyên
نوری کاندمر از ببینم از ناستکم یعنی لگوری آگاهی گیاشتم لفرانسایی نتنیه زولکوف کلش فرانسا هاتی نوری کاندمر ج فرانسا هاتی ایکو مصطفى تانجونر لدنمارك کشت ده پشتی بویرا کشنا سمیر بدروجا ده 4 نوفمبر 1985 یعنی لی اوبسالا لی سویدی بویرا کی کشتنی PKK کر پشتی بدروجا لدنمارك بویرا کشتنی یکیدن کر دیمه کی PKK دوی قناغه ده آپو دوی قناغه ده گروپ کی کجران ولو شاندبو پلانه کی برفره هاتبو داین وچاغه کی بو برپرسی اوروپا دبی نها با آخر دبی بیجه مثلا کا از نزانم یعنی صلاح الدین چلیک بو کی بو بلکه نه وچاغه صلاح الدین چلیک لچیه بو نلور بو کی بو وچاغه برپرسی اوروپا دبی وان بو یری هانه اشکره بکی یعنی gelek bu yerin kuştunun şey bu mesela azle Mustafa Tanjun Erci eko kuştiyid ligori informasyonu me berhevkeri ew ji Fransa hati yani PKK wilo Fransa ve çağı kurbu yani veki depoa kujerin eko kare qreje u kuştune dikin hamuş Fransa da hadım işte bana dikşini ha medya PKK لدجي فرنساي ومديا ترك لدجي فرنساي مثل همبري فرنسا وباكاكيجي همبري فرنسا ولو دفي مثلا هنجي ديديكيشن حفظو يعني شكله بالا مكشان اف عبد الله اوران ايكو مصطفى طنجون اجي از دويني ويجي محاول دا از بقرم از ببينم مبدس نخست از بهيفيم يعني كي وني فان هردو كسي هان ويني نوري كان دبريا عبد الله اوران جمر بشينه جبو بلگه کرنا بو یارا جبو دیرو که یعنی از سپاس دارم محاول دا دوی خلق آهانه ده کو PKK وکی رخصتنه کی یعنی تیجه بویری کشتنه و جنان بخواه ده بیجه یعنی ده 1080 ده بیجه 14,000 بویرین کشتنه ده نوا PKK ده هاتی کرن 14,000 بویرین کشتنه وشخوا عثمان اوجلان رحمه خوده لی رحمان نشکیسه من نشکیسه وی شکیسه خوده او خدای خونهانا خوده محاسبت که کابه چی کری چی نکریه دفتر نها وکرینه و عثمان اوجلان لبر حسابه عثمان اوجلان ده بیجی سری سدی نود بویرین کشتنه ده نوا PKK ده آپونه بر پرسیاره هایی ویجتنه سری سدی 10 هایی ویجه هی ببریاراوی ابرای ویجر دویجه لی سری سدی نود جی اف کومکوژیه که تی کرند نوا PKK ده ام بیجن برف گوتن راست به های اپوژیتنه لی برپرسیاریه سیاسی و اخلاقی آکیه آپوی دیرکت شخوا سری سدی 10 ببریارا آپو به امر آپو هاتنو کشتن و آپو لگوری وی داخویانیا برایی وی وی داخویانی تجاریش بیر نکن لهمبری اوجلان اف داخویانی دبی ورب کارانین که برایی وی اعتراف دکه دبی جه سری سدی 10 جه بویرین کشتنه ده نافا PKK ده آپو ببریار آپو هاتی کرن ده اجا 14,000 کس سری سدی 10 وی چو قیسه به 1,400 کس 1,400 کس آپو برپرسیار به امری وی دیرکت امری وی هاتنه کشتن کاجاف کینه اف گوتنا فرهاد اوجلانه داخویانی فرهاد اوجلانه لسر انترنتی وندکارن پیدا بکنینیم فرهاد اوجلان لسر برای خو ولود بیجه و سر برای خو نوکی برا یعنی وکی اندام ریخسنا PKK کو فرهاد اوجلان جی گلک بویرین کشتنه کری گلک بویرین تجاوز کریش خو فرهاد اوجلان ده نوا PKK ده وکی سلطان عثمانی ابو یعنی چیروکاوی ناسکری و دعوت آویجی ناسکری و فوتوش همو چیروکن PKK yani jikesin de nava PKK yani ziki PKK de kim zede hati naskirin li raya gişti nizan raya gişti hatta roja iro juan haye
تفقرا آزادية وتفقرا رزقارية وتفقرا نظام شي أكولوجي وميكولوجي حق واسا كشتني كرنش بر بحث أكولوجياتك حق واسا كشتني كرنش بر بحث ديمقراطيتك وخد ديمقراط نكرنا ويهرج مرقلي تركت ديمقراط بك كومارا ديمقراطيك أو بكيكنا كرنا ريخسنكي ديمقراطيك ويهرج مر دولة أعترف بك ديمقراطيك وروجلات نافين كونفدراليزم ديمقراطيك بوينه و دفرك إلى روجلات نافين نمايه وبويري كشنة نكرن شام لبنان قامشلو حسكة ونكرد خاصم كوباني عفرينه باكوري كردستان أوروبا دفرك لدنيا نما سيستما كشتنه سیستما کو تچوا حواله خو بک خاين تچوا حواله خو بکج او تل سرګو دیوان رونه ته بيج آزادیت خوازم لو ما ازود کجم از آزادی و دموکراسیت خوازم لو ما ازود کم خاين فکه سیستم کی ولو اپو سروکه می نووي د فابریکه کی بفیرنگی به امر میته فابریکه کی بفیرنگی بدیروکا کردالیست بجيانا كرداليست كرد كردستي كردا خص ناف خوينا كردا يعني انا افكسين از فيجي بيجم وزي خلق بداوي بينم افكسين كوش بكاكي قدبن افكسين كو از ميناك بيج تشاتين جنجر جو بكاكي قطبو وصلاح الدين تشلك ويرش بك الرش بك الرش بك وزارم بك حري محمد شنر بلكي ويرش تشاتين جونجر رش بك وكي خاين زاني دبو هايش مسألة تني اللي بكاكي قوت رش او جي رش بك بشتر محمد شنر قطبو وصلاح الدين ونظام ايدن وحمو رخنا لشكري قلمش وحمو رخنا لمحمد شنر بكن ويرش بكن حري باش جاوي شاغي سليم شركة جبك كي قطب أبي كرخنا لمحمد شنير كربون وأبي دنجال سليم شركة يضحون ويرش بكن إيريش ويمكن خاين ويمكن آجان ويمكن ميت قلاديو ملاديو تشتك نامي ويسرين أبيجن جا بشترى أوي جبك كي قطب بن مثال ميناكس بيجم يعني وصلاح الدين شريك جبك كي قطب وجاو يعني هنا كسندن إيريش يمكن أبانا دما دنابا بكاكي دبون يعني تشتك نما وسر حفظونا قوتنا تشتك نما انا مراد قرائي لان شبكاكي قدر مراد قرائي لان تشتك ماي ولسر محمد شنار سليم شروكيا صلاح الدين شليك شكري قلمش ونكيد خوازن تشتك ماي مراد قرائي لان ولسر وانا قوتي افسبه مراد قرائي لان دفش بكاكي برده او بچروي بكيجان روي ور بفانار بدو بستينه أبي كدفش بكيجي بردانه نلسر هبن لهف ناكن بكيكا هم عندامي خو خراكر بنر حمو تجربه جروبين كوش بكيكي قدبن لهف ناكن جبركو او وتشتاك سر هفدو يزانن يعني يك نكار دبي خول هم بري ايدن بك بنا ناس دكم تشكري تنكار رخنه بك افكسين كوش بكيكي وجو قدبك يعني بكيكي هم عندامي خو خراكري هم كسي كوش نما بكيكي شي قطبونه بصبح صار جيلي عول دكم جيلي ددوا وسسيا وشارا يعني ام ازياء اساسيا مي شارا افانا دين عليكي لجيلي عول بكيكون يعني تشتوانا اشتي كاشخور الحالي وامنر افكسين كوش بكيكي قطبوينه تشتكي تشيكرن اللي هم بري بكيكي نا جروبين شيبوي بردوام كرنا شما جبركو بكيكي دهندري خود الركبري خوجي خراكري كسي محتمل امكان هيكو ببه جبكيكي قد ببه لدي جبكيكي بكيكي تشي ويجي خراك او احتمال اكو جروبك اللي بكيكي دركبه ويجي نشتي افهمو سيستم بالريباز او ريباز نا ريباز ابوي كوبوزي خو باقص لك ودفي خو باقص لك وشعبي خو باقص لك بعيني دسمالي وحموه او فيديو هاني دي هاف بيبينا
ناوی وی چیە محەممەد علی پیراند دەماگو دەوێ خۆ پاقش دەکە و ئەول پۆزێ خۆ پاقش و دەوێ خۆ پشتر و پشتر چاوی خۆ پاقش دەکە بەعینی دەستمالی ئەف سیستەما هانێ کو چاوە پێکێکی خراپ بکە و ڕکبەرێ پێکێکی خراپ بکە و جوواکە کورد خراپ بکە و دیرۆکە کورد خراپ بکە و ئێشی شێخ سعید بکە و مستەفا کەمال ئاتاتورک بکە نەدژمنێ کووردا ئەف هەموو نەش بەرخەدەی کیش مروێژە ئەف هەموو بە شێوەیەکی زراو نەرم حشک یعنی گەولۆ گەڤیرنگی بناوێ ئازادیە بناوێ دەموکراسیە بناوێ ئۆکۆلۆژیە بناوێ ژنێ بناوێ نزانم چ ئەف هەموو نەش بەرخۆی ئەس بخوا یعنی ئەس چ گومان یعنی ئیدی گومانên li ser tîkiliya apo û mîtiyê nema gumanin îdî xelas yanî meseleyê her kar ku diçe tespît dibe deja ka were ev keriyê ku li dora vê rêxistina hanê wan iqnac bike bawerî li cemançê bike ku rêya wan xwar e û rêya xwar xeta xwar ji gayê pîr e heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimîne. Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve, dibê em ji pirsan netirsin.